Ger çi pir xal û nîşanî emma bi nîşanî gotibê nîşanî ey perî horî suriştê. Her çend bibe şer ademî û însanî surê subhan te ji husnê dinomît ehsenallahu ji surra subhanî çi heddê eqle Qiyasê te girt. Ev e burhan gotibê burhanî Me temenna, me temenna ji nesîm xakê riyê kir. Pê bikin dîdeh û dil nûranî Nefesek, nefesek bê te, me nayê billah. Ne tenê ruhî, tu ruh û canî. Sedhezaran, sedhezaran ji te pêkan didilin. Lê li ser wê me tenê dermanî. Te birînên me kewand dîsa. Jin û agir te li daxan danî. Tu mela, tu mela pir di ceger gezme nelew. We perîşanî û pir êşanî. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî ya pirtûka El Eqd El Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî dilovaniya Xwedê li her duwan be. Bi xwe pirtûka El Eqd El Cewherî şîrovekirina wê, şerha wê bi zimanê erebî ye. Min wergerandî zimanê kurdî. Ev xelek ya 37 ye, perçê duyemîn. Ez ê anha gotina şîrove bikim. Pir xal, pir şan. Li ser şana dibêje. Şanê li ser rûyê yarê. Bi nîşanî, nîşanî, ev jî navek û pesnek ji pesnên Melayê Cizîrî, leqeba wî Nîşanî ye. Perî horî ye. Surişt xwezayî ye yan tebîa. Dinomît xuya dibe. Daxdan, daxkirin. Çilo yek gava bi agir tê daxkirin û mere karibê ji ji xwe uqûbeyî jî bi zimanê erebî. Daxkirin, şewata bi agir. Gezme tîr in, tîr. Anha wateya van malka hemûa dibê çi? Tu bi xwe ne gerekî xuyakirinê ye. Ji ber ku ez bi te û hebûna te bawer im. Ey horî û perî ya suriştî, tu çiqas wek mirovan be lê tu perî û horî ye. Tu çiqasî mîna mirovan be lê Xweda xweşikbûnek din daye te, ne wek ya wan mirovan. Ne gerek e me jî kar bike bo te kez bike li ser hebûna te, ji ber ku tu heye û ev tiştek sana ye û hesan e. Me ji bayê sibê hêvî kir go piçek ax bîne ji wê riya go yar tê re çû û em wê axê bavên ser çavên xwe bo ronî bibe. Bi Xwedê bêyî te bihna me dernakeve ji ber go tu rih û can e. Bi sedhezaran tîrên te li me ketine û me birîn kirine. Lê tu derman e. Tu êş e û tu derman e. Te ew birîn bi agir kewand. Te birîn li ser birînê çêkir. Erê mela. Di kezeba te de gelek tîrên çavên yarê hene û kezeba te bûye welatek ji wan re. Ji ber vî hawî tu perîşan î û belengaz î mela. Ev helbesta wî bû cara dawîn ez ê bixwînim ji bo xweşik xuya bibe. Mela dibêje, Ger çi pir xal û nîşanî emma bi nîşanî gotubê nîşanî ey perî horî. Suriştê her çend bibe şer ademî û însanî, Surê Subhan te ji husnê dinomît, Ehsenallahu ji surra Subhanî çi heddê eqle qiyasê te girt. Ev e burhan ku tu bê burhanî me temenna, me temenna ji nesîm xakê riyê kir, pê bikin dîdeh û dil nûranî nefesek bê te me nayê billah. Ne tenê ruhî tu ruh û canî sedhezaran, sedhezaran ji te pêkan didilin. Lê li ser wê, lê li ser wê me tenê dermanî te birînên me kewand. Dîsa jin û agir te li daxan danî, tu mela pir di ceger gezme ne lew, we perîşanî û pir êşanî. Ev helbesta wî bû, bi hêvî min ku bi dilê we be, ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.